Bi navê Meclisê Şaredariya Bajarê Qamişlo îro em li vir in 11 meha Adarê 2025 em 10 şehîdê xwe 10 çavreşa em bîr tînin û em bejna xwe li ber wan tewînin û hemî şehîdê Tevgera Azadiyê. Rastî îro sekna me li vir weke Şaredariya Qamişlo û hevalên hazir û malbatên şehîda cihê şehnaziyê ye ku em hemê şehîdê xwe em bîr tînin lê bi taybet bajarê Qamişlo weke Şaredariya Qamişlo îro 2025 e ew xem û xeyalê ku heval di ber de şehîd ketin armancê we ku civakeke komînal şaredarîka demokrat ava bikin ve îro ew xem û xeyal pêk tê şaredarî bêhtir ferah bûye bêhtir saziyê xwe zêde kirine bêhtir ked û xebatekê dike ku şaredarî bibe kelha azadî û demokratiyetê. Careke dî bila serê malbatê me şehîdan sax be, serê gelê Kurd sax be, serê hemî gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî sax be, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.